Li gelek deverên Sûriyê pêleke tundî û tevliheviya ewlehiyê rû dide, bi vî awayî jî li hin deveran komên çekdar êrîşî welatiyan û milkê wan kirin, di encamê de birîndar û zirarên madî çêbûne. Li gundewarên Humus, Idlib, Hema, Şam û Helebê û hin herêmên din êrîşên mirovî, malan û dikanan hatin kirin. Lê taxa Eş El Werwerê ku piraniya niştecihên wê Elewî êrîşî milkên taybet hatin kirin. Her wiha li bajarê Cisir El Şaxûr ê gundewarê Idlibê dîmenê êrîşa li ser mirovan û kaşkirina wan li nava kolanan hatin belgekirin. Di heman demê de li bajarokê Tîpa Îmamê ê gundewarê Hemayê û bajarê Tedmur yê gundewarê Humsê jî tevlihevî derketin, dikan û erebeyên sivîlan hatin şewitandin. Heya niha derbarê bîlançoya qurbaniyan û zirarên çêbûne de tu daxuyaniyên fermî nehatin dayîn. Lê hêzên ewlekariya hundirîn tenê banga kêmkirina rageşiyê û bidawîkirina tevliheviyê kir. شحط. ولك. راك. ايه متت هلا، متت، ما متت، متت الله.